Penaberî bûye beşek sereke di jiyana xelkên vî welatî de û her penaberekî çîrokekî di buxçika xwe de vedişêre. Beşek penaberiya xwe di zikê welat de dijîn û beşek dî heye penaberî wan ji rêza derbideriyê dûr dixe. Guhdarên Hêvî FM, silav û rêz. Ez Arya Hacî, di xelekeke nû de ji bernameya Bihişta Bê Sêv ez ê bi we re bim. Gelek reng û şêweyên penaberiyê hene, lê hemî peyvan li ser lêvan dilerzînin û bîna xwedanê xwe diçikînin. Guhdarên hêja, penaber nikare xwe ji bîranînên jibîrkirî bidize. Dengê şevê hestên wî dilivîne û ber bi welat ve dikişîne. Guhdarên hêja, mêvana me ya vê xelekê jineke ji bajarê Dêrikê ye ku wê çîroka penaberiya xwe hûr hûr ji we re bêje. Ewel şî silav û rêz ji bo îzaa Hêvî FM. Ez destpêkê de dixwazim xwe bidim naskirin. Ez Ruweyda Elî Sadiq im ji bajarê Dêrikê. Ez niha haliyen li Almanya me. Ez mitezewicim, du zarokê me hene. Ez bîstê heyva çara sala 2012 ez derketim. Hê bîdayeta ehdasa bî. Yanî hê tiştek Sûrî nebîn nû kenê welê ştegalî hebîn. Em derketin taban ez û birayê xwe bîn û teqrîbê heftîkî ez li mam Tirkî ez û birayê xwe em herdû em man Tirkî û piştî wê em derketin. Em derketin em çûn em bi rojekî man rê de em gihan Yunan teban meşê û Xwedê gelekî nexweş bî zehmet bî lê elhemdulillah piştî em gihan Yunanê wed'ê min xweş çêbî. Yanî ez cih de derketim. Nefsê roja ez gihaim Yunan saet dozdehê şev ez derketim. Teban cewazeka mizewar bes elhemdulillah weke gotî ez jê filitîm û ez cih de ez tara xwe siwar bîm û ez hatim li Almanya pa bîm. Bes birayê min rastî gelekî ezibî teqrîbê heyvekî ma li Yunanê û heyvekî ma Îtalya û piştî wê yanî piştî wê bi deh heyva nûkanê giha Almanya. û rê gelekî ji ware nexweş bî û tu zanî rê baxîra çawa ne û yanî bo yanî ji ber digo em diban ecêmayî ino çawa bî yanî hingî rê zehmet bî rastî we û bi şekil am rê yanî hemî zehmet in. Bi ji ber îqama Xwedê îqame jî hemî hez in. Yanî yê min elhemdulillah Xwedê birayê min 27 roja destanda û îqama siyasî bî ya ser sê sala bî ya teban beriya çar sala hingê xelkê îqame ser sê sala distanda gelekî baş bî. Ema ya min ser salekî standa û piştî şeş heyva lî eno qadiya min yanî welê min min meyzan da got şiklê te ne şiklê ino ta tu baz dayî an tu ji herbê baz dayî an tê ke ino tu hatî siyahe ji ber welê îqama min exiranda û ser salekî da min. Bes piştî wê îqamê elhemdulillah taban ez zewicîm û niha du zarokê me hene taban û û min îqama xwe şewitand taban ez bîm min seriya Sûrî xwe da min ez bîm muxterib yanî niha ez ne kelacî me li wê dê. û Xwedê ji ber terbiyeta zaroka terbiyeta zaroka vê tê rastî gelekî zehmet e. Yanî tu nikarî tu zaroka xwe bidî te hewrînî polîs ji te re anîn. Yanî yê min ji bira min carekî li ji derve zaroka xwe heytand fekir cîranayê dî cîranayê bi cih de polîsa re şexilî polîsa hate bir. Yanî tu nikarî reheta xwe bidî û tu zaroka xwe weke xwe xwe yekî tu li wa bidî û meşakilê ji te re çêbin. Zarokê dibin tehqîqê. Rastî ji ber zaroka gelekî nexweş e. û suubata teeqlum fî Ewropa rastî sala ewilî gelekî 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 nexweş e. Lê piştî wê piştî mut'elimê piçikî loxet piştî mut'elimê mutkevê ser bayê cew rastî Ewropa gelekî xweş e. û piştî wê taban mo bîriya beledê xwe dikê ma ça mo bîriya beledê xwe nakê em çar sale min nedîtî ez her roj dibêjim ez ê îro herim îro herim îro herim bes çiqa eştexilim bêjin weda gelekî nexweş e weda gelekî nexweş e newe tu nikarî tê zaroka bînî û û xesten zilamê min jî ser şixul e yanî nikarî werê ji dev şixul berdê û vade şixul gelekî zehmet e yanî vê dê Ez nizam ez çawa bêjim te yanî zilamê te ne bi te re bê mustehîl e tu bikarî peya bî yanî û xastan zarok te re bin. Xwedê bi nisbê ya nezra Ewropiya yê weke me lacî ya ra ew muxteriba Xwedê hemî ne weke hev in. Gelek jê hene rastî arîkariyê more dikin tiştek ji mor lazim bê. Ji mor dikin mo herê derekî loxet mo nizanê di piçekî jî biştexlî zanin ino çiya arîkariyê more dikin û xwedê hinik jê hene bil'eks yanî nezrekî fetkin te ya rebî stara te ino welê naxwazin arîkariyê more bikin û eleqî xwe ji mo nayînin yanî tu li wê dê bimrî jî mustehîl e werin bêjin te ka ez ê fekmê de an çi jê hatiye gelek jî welê eleqî xwe ji mo nayînin yanî Weke gotî nîvî bi nîvî hene welê jî hene û welê jî hene. û bi nisbê evê dixwazin derkevin werin Ewropa. Xwedê ez ware me derkevin Ewropa. Ez ne bi ware me ino ji dev beledê xwe berdin werin. Bes bi nisbê lil ewda haliyen yanî wed'ê Sûrî niha gelekî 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 nexweş bîye. Ez dixwazim yê bixwazê derkevê bila werê. Rastî Ewropa gelekî xweş e. Yanî Xwedê qedrê mo digirin. Ratibê te heye, meaşê te heye. Te rê dikin medresê. Yanî çi ştek ştekê nîne. Îcara xaniyê te didin. Yanî rastî Ewropa yanî însan dixeyirînê dikevê şeklekî dî de. Însan yanî gelekî museqef dibê, gelekî çavî vedibin. Û bes ez yanî ji ber ewdaî Sûrî tinê nexwe weke dî ti kes naxwaze ji dev beledê xwe berdê. Axir jî ez gelekî spasiya we dikim û spasiya Îzaa Hêvî FM dikim û ez gelek silava rê dikim ji ca xwe bavê xwe û xwe xwe re û teban ehlê xwe hemiya re û hevalê xwe hemiya re û min gelekî bîriya Dêrikê kiriye û teban bi tewfîq ji Îzaa we re û weke gotî daîmen min hesen li ehsen înşallah.